Navê min Nîroz e û navê gundê me Çuxreş e. Çuxreşê Gabaran e. Navê bavê min Ferhan e. Ez li cem layê apê xwe me. Layê apê min e, layê xeltikan min e. Em di gund de nefsa gund de bûn. Yanî malbatek. Malbatiyek e. Zarokê min elhemdulillah çar pênc zarokê min in û sax Rebî. Zarokê mezin bûn ê xwendinê di do bekeloryanê yekê heştayê. Kuçikek min xwe dayê. Sax Rebî. Û Xwedê em zivistanê li Hesekê ne û em havînê li vê derê ne. Yanî di ciyê me ne. Erê. Ê tu çiwe dibistanê? Heta refê çenda te xwendiye? Min heta şeşe xwend. Heta şeşe. E. Heta şeşe xwend wî wextê hanê medrese û ne wek ana bû. Zirûf ne wek ana bû. Cana em dixwazin zarokê xwe pêşxînin û ew hesreta xwendinê dilê me dimayê bera zarokê me ja pêşkevin. Me heyata xwe da wan ca. Tiştê te winda kir, te zarokê xwe Em dixwazin zarokê xwe em dixwazin zarokê xwe biewidîn vî tiştî hanê. Û elhemdulillah zarokê me heta ana baş in û mezin bûn û me giyandin wek dibê mistewak baş. Îca ma hêvî Xwedê. Mala me li vê derê ye. Em tên vê derê em mûnetê xwe çêdikin, em tiştê xwe cihaz dikin. Xwedê em ana hîna nebeleş ana hîna em nebeleşin em ana haliyen a wexta pelayê ana wexta mireba mişmişayê ana ev in. Ca ê pêşî de ca ê din in. Ava becanayê, qetre mîzên, mekdûsên, mihemmerayê, mireba hejîrayê ev tişt miştê wilo nîca. Hemû jî ser destê xwe çêdikin. Em gişî ser destê xwe çêdikin.